Temaşevanên hêja doha ma bêje piraniya Sûrî li benda agahiyekê bûn ku ji parêzgeha Helebê derkeve bi taybet ji her du taxên Kurdan Şêx Mexsûd û Eşrefiyê. Ew jî berdana girtiyan yan jî pevguhertina girtî û dîlgirtiyên şer ên ku di salên borî de çêbûye. Ev peymanek di navbera desthilata Şamê û him jî meclisa Taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê di yekê Nîsanê de hate îmzekirin, tê bîra we 14 bendên wê hebûn. Di wan 14 bendan de gelek lihevkirin hene û divê têkevin pratîkê de yan jî werin cîbicîkirin. Bendê sereke ew e berdana girtiyan. Li gor ku dibêjin divê girtîgeh spî bibin yanî tu kes di girtîgeha de nemîne. Ev girtiyên han yên di salên berê de di encama şeran de ji her du aliyan ve hatine girtin ji ber vê çendê divê bihatana serbestberdan. Gava yekem yan jî beşa yekem a girtiyan di sisiyê Nîsana îsal de hatin pevguhertin. Biryar bû ku doh beşa duyem hate bihata berdan yan jî pev bihata guhertin lê ew yek nehat cîbicîkirin. Li gor agahiyên ku hatin wergirtin û li gor meclisa her du taxan eşkere kiriye ku desthilata Şamê ev pevguhertina girtiyan asteng kiriye çimkî qebûl nekiriye ku YPJ angon endamên YPJ ji zindanan derxîne ji ber vê çendê ev yek hatiye bipaşxistin. Ji bendên din jî derketina hêzên leşkerî we dît me dîmen jî bo re biparvekirin ku çawa YPG û YPJ yên ku Berî niha parastina her du taxan dikirin û di ber wê de şerekî mezin jî kirin ji wê derê derketin ji bo ku parastina taxan li ser milê hêzên ewlekariyê bimîne ew jî bi hevkoordîneya di navbera ewlekariya li hundirê Şêx Mexsûd û her wekî ewlekariya giştî ya Helebê. Ev wekî sê bendan bûn. Di du wê re jî bîner Necamê qala wan bendan bikin bê çi lihevkirin di navbera wan de çêbûbû. Ew jî wekî ku me got hêzên leşkerî bi temamî derdikevin, rêbendên ewlehiyê li wê derê çêdibin. Ev rêbendên ewlehiyê jî yanî yên li hundirê her du taxan Şêx Meqsûd û Eşrefiyê wê ji hêla hêzên ewlekariya hundirîn ve werin danîn û bi riya wan wê tax werin parastin. Du navendên sereke yên hêzên ewlekariya hundirîn li her du taxan çêdibin û bi vî awayî dê bikaribin Yanî ewlehiya her du taxan misoger bikin. Bi dû vê re jî bîner neja eger ku em xalên din jî bînin ser ekranê dibêje hêsankariya tevgera li Helebê yanî çûn û hatina li navbera her du taxên Kurdan Şêx Mexsûd û Eşrefiyê û deverên din ên Helebê gerek hêsan bibin tu pirsgirêk di wê derê de dernekeve yan jî kelemên ewlekariyê dernekevin. Di navbera Heleb û Bakur û Rojhilatê Sûriyê ango van herêman de jî gerek çûn û hatin hebe bêyî ku astengî li wê derê çêbibe. Di heman wextê de saziyên sivîl û xizmetê yên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê dixebitin yan yên heyî hetanî ku bigihêjin çareseriyeke domdar li gor ku di peymanê de hatiye nivîsandin. Di heman wextê de nûnertiya her du taxan gerek di Meclisa Helebê de hebe li gor di wê peymana yekê Nîsanê de hatiye nivîsandin û îmzekirin. Niha ev peymana han gerek bi cî bibe yanî gerek têkeve pratîkê de hin beşên wê hatin cîbicîkirin bi taybet wekî beşa yekem a girtiyan hate berdan, hêzên leşkerî ji taxan derketin, bendên kontrolê hatin danîn, hevkoordîne di navbera hêzên ewlekariyê yên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û Helebê de hatin çêkirin, satirên axî yên ji wê derê ji wê derê derketin li gor ku her tişt bi dîmenan hatiye bibelgekirin. Niha jî em ê behsa berdana girtiyan bikin. Çima hat astengkirin? Sedem çi bûn û vêga nîqaşek çawa heye ji bo ku ev girtî werin berdan û ev bendên han jî têkeve pratîkê?